Piştî heft salan ji krîza Sûriyê, zarokên Sûrî herî kesin ku di encama şer û pevçûnan de rastî bandorek nerênî û hovane hatine û bûne qurbanî. Li Sûriyê 10 milyon zarok di nav welatiyên Sûrî de cihê xwe digirin û di nav wan de nêzîkî 6 milyon zarok rastî derbederiyê û penaberiyê hatine û nêzîkî 2.5 milyon dûrî dibistan û xwendina xwe ketine. Her wiha 3 milyon zarok rastî metirsiya mayînan tên li deverên ku şer tê de têne rûdan û 40% ji qurbaniyan ku rastî teqîna mayînan hatine cihê xwe digirin. Li gorî belgeyên wîlayetên yekgirtî ku di navbera sala 2014 û 2017 de 2500 zarok bûne qurbanî. Her wiha di serdema her du mehên yekem de di sala 2018 de bêhtir ji 1000 zarokî bûne qurbanî. Ji alî xwevera Wangeha Sûriye ya Mafê Mirovan, amarên zarokên ku li Sûriyê bûne qurbanî belgekirine, ku ji destpêka krîza Sûriyê di adara sala 2011 de 19800 zarok jiyana xwe ji dest dane. Her wiha li gorî lêkolînên ku kovara Lancet ya pizîşkî belav kiribû, ku 23% ji rêjeya qurbaniyan dê sala 2016 de û 8.9% ji rêjeya qurbaniyan di sala 2011 de cihê xwe digirin. Li gorî vê yekê rêxistina UNICEF eşkere kiribû ku bêhtir ji 1.5% ji zarokan di encama şer û pevçûnan de endamên laşê xwe ji dest dan û bûne kesên xudan pêwîstiyên taybet û banga xwe gihand civaka navdewletî ku vê rewşê rawestînin. Her wiha rêveberê rêxistina UNICEF dê Rojhilata Navîn de Geert Kabelerî ragihand bû ku di berdewamiya şer li Sûriyê ew şer bêhtir bandora xwe ya nerênî û bi awayekî hovane li zarokan dike û serbar kir ku bi hezaran zarok rastî birînên kûr û giran hatine û gelek ji wan dibin qurbanî û jiyana xwe ji dest didin.